Temşevanên hêja em ê bêhtir rola hunermenda di şoreşê de nas bikin. Biriya hunermendê Kurd Heval Îbrahîm wê li ser hêla telîfonê ji Hewlêrê mereba. Kak Heval dema te baş bê? Dem baş pêşiyê ez rêz û silavê dixwe û tevayê miletê Kurd bi rêziyên taybetî pêşmergê me yê qehreman. Belê. Gelek xweşhal im vê dîdarê. Belê spas. Destpêkê de tu rola hunermendan di şoreşa kurdî de tu çawa dibînî? Ez rolekê mezin dibînim û katîkirineka ku dibêjin tesîrekî gelek mezin heye li ser tevayê miletê kurd heye û taybetî katîkirineka mezin heye li ser Şanê pêşmerga. Belê. Kak Heval, em hinekî werin li ser rola pêşmerga di vî şerî de biaxivin. Bi rastî wek em dizanin ku êrîşek ji aliyê çeteyên DAIŞ ve li ser Başûrê Kurdistanê hat çêkirin. Dikarî hinekî ji me behsa rola pêşmerga di va şera de bikî? Belê. Miletê Kurd miletekî gelek zulm û zordarî dîtiye. Divêt em ji ebro pê ve Vê zordariyê qebîl nekeyn û em ji dil û can jî spasiya pêşmerga dikeyn û em hemî digel wan in dest bi dest û em em ez dibêjim wan em hemî pêşmergey ne digel wan ne û di xizmeta we de ne. Belê. Ji bo bilindkirina moralê pêşmerga di va şera de bi rastî tiştek wilo bi taybet tê xwestin ji aliyê hunermenda. Yanî ji aliyê we ve hûn dikarin çi bikin derbarê vê yekê? Dikarîn sirûda çêkeyn, em dikarîn me dewrek hebît di rolê mîdyayê em xelkî hişyar keyn, em manewiyatê pêşmergey bilind bikeyn, em vî tiştî çiyen û heger geşte wê merhelê jî em amadeyê ne çekî helgirîn û biçîne çeperê şerî jî. Kak Heval, Te tiştek amade kiriye derbarê vê yekê ji bo bilindkirina moralên pêşmerga? Ew weke stranê li ser şer û şoreşê wan. Straneka amade kiriye, montacek hînî jî min me ya bo çê kiriye û ew ew strane min a belav kirî li peycê xwe li Facebookê. Belê, tu çûye? Û hemî û hemî mîdyayê kurdî her kesek hez ket wê stranê min a kiriye diyarî bo pêşmerga. Her kesek hez ket ku xwe wê stranê pexş ket li televîzyonê çi biçîte di youtubî de yan di peycê min ê facebookê bo xwe wê lînkî bibest û pexş ket dê xweşhal bî. Belê. Te çûye nav pêşmerga te seredana wa kiriya te ji wa re strandiya te te ji wa re tiştek gotiye di nav wan de heger yan te seredana wa kiribe li nav aniyên şer. Ez neçûme lê çunku ez vê fetrê mijîl bûm hindek şola. Yek ji wan em me harîkariya mamosta Şivan Perwer kir ku ev strana wî ya dîmahîkê li studyoya min hate çêkirin, zîl bûye çêkirî. Yanî em li gel wî de bûm me ew strana xilas kir. Û dîsan ez nûke ev çend roje ez mijîl im bi dirustkirina rîklamekê bo piştevaniya pêşmerga. Belê. Kak Heval, bi rastî di şerê ku niha li Çiyayê Şingalê, li Şingalê bi xwe çêbûyî, bi rastî gelek xelkê Şingalê koçber kirin, gelek ji wan niha koçberî Rojavayê Kurdistanê bûn. Weke tu jî dizanê û her kes dizanê ku niha rewşa xelkê Rojavayê Kurdistanê bi rastî ew jî di rewşek gelek zehmet de dijîn. Tu çi ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re dibêjî ku niha ew bi va zirûfê xwe yê zehmet, piştgirî û her wiha alîkariya Birayê xwe, xwişk û birayê xwe ê Şingalî dikin niha li Rojava. Ez gelek spasiya wan dikim û ez dibêjim ev e tiştekî mezin e dikin ku ev roje hat ku em hemî Kurd destê yek û du bigirin û çi ferq û cudahî nîne mabeyna Rojava yan Başûr em hemî Kurd î. Giring ew e. Û erkeke li ser me divêt em piştevaniya êkûdû bikeyn. Eger em piştevaniya êkûdû nekeyn em dê dê yanî ruxîn, em namînîn. Belê. Tu çi peyamê digihênê ew kesê asî mayî li ser Çiyayê Şingalê? Bi rastî ez ez peyama min berî hemî tişta bo dewlemendê di me. Ez hez dikim rolê wan pitir bît, xwe biliv livînîn, bila eku dibêjin. Erzaqa bikirin, harîkariyê bikin û muhawela bikin bigehîne wê xelkê. Belê. Belê gelek spas ji bo hunermendê Kurd Heval Îbrahîm ji Hewlêrê tu bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdariya te.